Daiş bi çek, çekdar, cil û berg û alîgir û ala xwe li naverasta bajarê Serêkaniyê yê Rojavayê Kurdistanê ne ku ji aliyê Tirkiyê û grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ji beriya bêhtirî salekê ve hatiye kontrolkirin. Ev meydana Elaf li naverasta bajarê Serêkaniyê ye li nêzîk bazara Elhal an ku bazara Şênkatiyê ye ku niha grûpên çekdar navê Duwar Elcoza li ser navê Gwîzika Pembo lê kirine. Çekdar û alîgirên wan xwepêşandanê li dijî Fransayê û serokê wê Emmanuel Macron dikin. Li jêr ala DAIŞ'ê û li gel sloganê beşdaran ala Fransayê dişewtînin. Orhan Kemal medyakar û çalakvanê ku ji neçarî ji serê kaniyê koçber bûye, ji tora medyayî ya Rûdawê re da zanîn ku hebûna DAIŞ'ê li nav bajarê serê kaniyê ne nû ye. Li gorî şopandina me û têkiliyên me bi xelkê Serê Kaniyê re yê ku li bajêr mane, beriya niha kesên ku girêdana wan bi DAIŞ re hebûn li bajêr hebûn û çalak bûn û bi taybet kesê ku cinsiyatê wan erebî wek em bêjin Misrî, Îmaratî û ji gelek dewletên îslamî yî din li Serê Kaniyê hebûn û gelek kesê ku beriya niha endamê DAIŞ bûn li devera Dêra Zorê niha li Serê Kaniyê bi cî bûne û ji xwe xwepêşandana ku do hat lidarxistin alê DAIŞ tê de rakirin hat xuyanîkirin û ev yek bi zelalî eşkere bû. Li bajarê Efrînê jî çekdarên girêdayî Tirkiye û alîgirên wan ji erebên hawirde li naverasta bajêr xwepêşandan li dijî Fransayê bi rêve birin. Di xwepêşandanê de ala Cebhet El Nusra hat bilindkirin û slogan li dijî Emmanuel Macron serokê Fransayê hatin avêtin. Her wiha ala Fransayê hat şewtandin. Piştî ku penaberekî tundrew serê mamosteyekî Fransî birîbû, serokê Fransayê daxuyanî li dijî tundrewên Îslamî dabûn. De ce type à l'encontre d'associations, de groupements. Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyê bi tundî daxuyanî li dijî Macron dabûn. Biz Türkiye'yiz, Türkiye! Piştî daxuyaniyên Erdogan, grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê ya girêdayî Tirkiyê li navçeyên li jêr kontrola Tirkiyê û çekdaran xwepêşandan li dijî Fransayê û serokê wî welatî bi rê ve birin. Husên Omer, Rûdaw.